Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê îro ji em ê rohniyê bavêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe hunermendê Kurd Şefîq Bavê Re'd stranek nû derxistiye Zêrînê ji xwe stranek folklorî nû kiriye. Ev berhem ji aliyê kompaniya Warê Hunerê hatiye çêkirin. Niha jî bi riya telîfonê produser û hunermend Îsa Ferhan bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş mamoste Îsa. Roj baş, ser sera, ser çava gelekî bi xêr. Gelek spas ji bo te û tevlîbûna te ta ku em behsa çêkirina vê berhema folklorî bikin her wiha jî em behsa vê mijara han bikin, mijara nûjenkirina stranên folklorî yên kurdî. Destpêkê em berhema we ya nû ya bi navê Zêrînê pîroz dikin. Sax be gelek spas ji bo bûyer û heme guhdarên bûyer dikim û Pîroz be ji me hemiya, ne ji min tenê re. Helbet. Baş mamoste em behsa haziriyên vê stranê bikin, neqandina we û ya hunermendê ku bistrê. Destpêkê dixwazim wek piçik şaştiyek. Kerem bike. Kompanî Warê Hunerê wek pênase yanî tarîfa Warê Hunerê hat naskirin kompanî yanî şerîke ew xwe ne şerîke yê kesayetik tenê me ez min qenalek YouTubeê çêkirî navê wê min kirî Warê Hunerê yanî tenê ne kompanyayê ji bo pênase tarîf ji bo ku neyê şaş famkirin. Belê. Lê ev lê ev berhem ji aliyê Warê Hunerê hatî çêkirin wekî danasîn jê re li ser stranê. Çawa ji te re bêjim. Warê Hunerê qenalek YouTube min navê kirî Warê Hunerê. Gava bê naskirin wek şerîke dibe tiştekî din. Şerîke gelek kesayet, gelek karmend, gelek produser, gelek xort û keç tê alîkar in heta ava dikin tiştekî. Lê Warê Hunerê min qenalek YouTube ji xwe li malê çêkirî min navê kirî Warê Hunerê. Baş e. Lê ez Belê. Baş e mamoste Îsa. Niha em nas bikin di derbarê heziriyên vê stranê her wiha jî neqandina we û hunermendê ku bi strê kerem bike. Hezirkirina stranê bi rastî ez wek bi erebî dibêjin îctîhadek şexsî bû ji min yanî min dixwest ez stranê kurdî ê folklorî ê dîlana kurmancî ji ber ku ez dîlana kurmancî hez dikim û tişkî komîdî jî di vê meselê de heye dizane yanî ez gelekî ji dîlana kurdî hez dikim û dixwazim stranê dîlana kurdî berhev bikim bidim hev û ez nih bikim nûjen bikim. Lê ez nizanim dîlanê jî bikim, ez nizanim biraqsim jî. Belê, xurfanî. Îca bes min dixwest ez stranên kurdî hene bi dengê hunermend in wek Şefîq Bavê Rad, wek Selîmê Temo, wek wek wana gelek hene hunermend. Bi erebî dibêjin evana axir fursan yanî evana kesên dawîn e. Ji hunera resen ya Dîlana Kurmancî Kurfanî distrên li herêma Cizîrê Rojavayê Kurdistanê. Ji ber wilo min xwest ez çend stranên xweş yê ku ez ji wan hez dikim ez bi dengê van hunermenda nûjen dikim bi qasî qeweta xwe li gorî qeweta xwe ez karibim kar bikim. Stranê ez jê hez dikim kîjan stran yanî bi hezaran stranê Dîlana Kurdî. Stranê ku min ji wan hez dikir yê ku min didît wê xweş bin ginûjen bibin yan nih bibin min neqandin û min ji van hunermendar çêkir tenê ev bû neqandin û yanî biryardayîna çêkirina van stranan. Mamoste gelo ev berhema han berî niha hatî nûkirin Zêrînê? Li gor naskirina min li gor yanî ez jî wek muzîkjen wek çawa ji te bêjim wek ez jî di hunerê kar dikim ez jî yanî ez nabê ez hunermend im ez yanî di warê hunerê de ez kar dikim. Min nedîtî kesî nih kirî nizanim di dawet û dîlanên kurdî de tê gotin lê min nedîtî kesî kirî klîb di stûdyo de min yanî li gor lêkolîn û gera min min nedîtî kesî kirî klîb ji ber wilo min xwest ez bikim klîb wêne. Baş e mamoste ez vê bipirsim mebesta we ji nûjenkirina stranên filklorî bi vî awayî çi? Te got ku ez gelekî ji dîlana hez dikim lê wek nûjenkirina stranê mebesta we jê çi ye? Zane stranê dîlana kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li Cizîrê, herêma Cizîrê rehmetiyê Usvê Çelebî hebû. Piştî wîna rehmetiyê Hiznî hebû. Piştî Hiznî Şefîq Bavê Re'ed e. Niha yanî ê ku bi mer dijîn niha Şefîq Bavê Re'ed e, Selîmê Temoyî û belkî tên jimartin li ser tiliyên destekî. Min xwest ez çêkim van strana bi dengê van hunermenda him yek awaz min neguhertî yekcar min nehiştî ez yanî ez nêzîkî guhertina awazê nebûm min lehn min neguhertî yekcar eynî ew lehnê ku bavê Re'ed gotiyê ji devê Selîm biborin li ji dengê Hiznî girtî Hiznî ji dengê Uzvê Çelebî girtiyê eyn wek ku wa gotî min xwest ez wilo çêkim min guhertin nexistî awazê di ev yek. A di dua nûjenkirina stranê ji ber nifşên nih derketin, cîlik nih derketî, elektro derketî, teknîk derketî. Yani ana zeka sînayê derketî tê tê mewduekê bidê ew ji ter strana te çêke. Na min xwest ez tiştekî kurdî çêkim hema ez guhertinek biçûk têxêmê yani ez strana zêrînê min tembûra kehreba xistiyê dê, tembûra elektron xistiyê dê. Me cumbiş xistiye dê. Min xwest ez pişkî guhertinê têxim dîlana kurdî ne hema tembûr û ritim bi, tembûr û îqaع bi yanî. Belê. Hew min ev guhertinek besît xistiye yan jî gotin û lehn awaz yek gotin yek elametik muzîkî Belê. Min nehiştî bê guhertin wek ku hatî gotin min çêkirî. Baş e. Ev ji aliyê muzîkê û belavkirina muzîkê û ew amûr û dabeşkirina nû ku we çêkiriye niha ji aliyê reseniya gotinan ji hevokên wê ev em bêjin pergala wê ya resen tu guherîn tê hatî çêkirin mamoste? Ne ji xwe berî niha min da min anî ziman. Li gorî ku Şefîq Bavê Re'ed ji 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 devê Hiznî guhdar kirî. Teban ma hifzil elqab rehma Xwedê li teva be giş hunermendê me û mamostê me ne. Wek ku Bavê Re'ed ji devê Hiznî guhdar kiriye û Hiznî ji devê Usvê Çelebî guhdar kirî. Wek ku ji wa hatî gotin min wilo çêkirî min wilo nûjen kirî. Yanî Min ew hişt li ser reheta wî, min hişt ku bistrê eyn wek ku wî guhdar kir ji berî 60 70 salî ew stran eyn wilo gotî, min eyn wilo tescîl kirî, min wilo qeyd kiriye û wilo min nih kiriye, min xwest ez hîfazê li ser bikim bes çi bi tescîlik nih, qeydek nih, bi dabişkirinek muzîkê nih, hema ji bo nêzîkî guhê nifşê me nih bi cîlê nih bi yanî neyên ji bîr kirina stranan a. Niha çiqasî girîngiya derxistina berhemên wiha heye mamoste? Girîngî yanî çawa girîngî wek kurd ji me re girîngiya nûjenkirina muzîkê û pêşxistina li ser milê me tevan ku em alîkar bin em karibin muzîka kurdî pêşxin di hemû wara de. Lê ê min bi rastî yanî tenê minerî ku zeîfbûn, qelsbûn heye di nûjenkirina strana dîlana kurdî de. Yanî dîlana kurdî zana ez tişkî bêjim belkî kes yanî bala xwe nedayî vî mewdûê. Yanî niha ji gava em çêbûn niha tu tu muwalîdê te çiqas heye ez çiqas em yanî em divê li ser vê erdê gişt neîf niha milê me wesatiyên 60 sal in. Kesî straneke dîlana kurdî nih guhdar kiriye yanî em ê bêjin hunermendekî dîlana kurdî kasetek dîlana kurdî çêkiriye 2025, 2024, 2023, 22, 21 giş stranê kevn in û hunermend dibêjin. Ji ber wilo Pêşketin neket strana a kurdî a xurfanî yanî. Belê. Heyamê berê jî ew mesela tomarkirinê jî bandor kir mamoste. Mamoste na ez ne ez ne ez qala tomarkirinê dikim. Ez ana qala strana ne dikim. Strana dîlana kurdî. Tenê tembûr û ritm e, tembûr û îqa e. Yanî yek derdikeve dawetkê, yek derdikeve şahîkê wê stranê dibêje. Yanî heta tomarkirin ji stranê ne lazim. Ama çi? Îtîmada me giş li ser stranê kevn in. Belê. Dîlana kurdî yê kevn in, tiştekî neh tune ye. Belê ez li zêde dikim li gotina te ku gelek stranên kevn nehatinin arşîvkirin, nehatinin parastin. Ev yek jî belkî yek ji wan mebestên gelek kesên ku dema berhemeke filklorî yan straneke yan dîlaneke kurdî dixwaze bi şêweyekî nû derxîne wê fêde bijêre yan çawa? Çima ez dibêjim yanî em ji ber em mafê Kurda hat xwarin di hemû wara di ji xwe di warê muzîkê de jî gelekî hat xwarin lê yanî di destê kesayeta de ma, di mejiyê kesayeta, devê kesayeta, di sênga kesayeta de ma wek mesela hunermend em ez ana tenê ji bo şaş gotina min neyê famkirin ez ne bi teva ser tevahiya muzîkê diştexilim. Yanî muzîka a semaî jê dibêjin bi erebî yanî ji Tehsîn Taha û Mihemed Arif û û Îsa Berwarî û û Kawîs Axa û ez ne ne behsa tiştê ê ê semaî dikim ez ana behsa dîlana Xurfanî Kurdî dikim li herêma Cizîrê li Rojavayê Kurdistanê. Belê taybet Xurfanî. Ev ev stranana ku nehatana guhdarkirin yan jî kesayeta bi xwe re negihanda nifşê piştî xwe yanî Usvê Çelebî ji berî 100 salî ji devê hinka girt gihand Hiznî. Hiznî ji devê Usvê Çelebî girt gihand Şefîq Bavê Reha. Şefîq Bavê Reha ji devê Hiznî girt gihand yanî di riya kesayeta giya nehatine belgekirin, nehatin tewsîqkirin. Ez vê yekê dibêjim mamoste rastî. Baş e diyar e ku nûcenkirina van stranan Mesrefek mezin jê re tê xwestin û jê re tê jê re divê her stranek wek vê strana we ya ku we derxistiye çiqas lê tê xerckirin mamoste Îsa? Ji bo mesrefa strana yanî çawa ji te re bêjim wek ez ê mîsalkê ji te re bînim wek yek bixwaze xwarinekê ji mala xwe re çêke. Dikare tu bi nan û avê jî bixwe û tu kari bi mesrefek mezin jî xwarinke çêk. Ev jî wilo ye. Yanî tu stranê kari bi bi tiştên besît, bi alavên besît tu kari raj kamîrakê û li gundekî li ber dîwarekî rûnê teswîr bike û daxe û tu kari bi hezarê dolara jî lê bide û tu çêke. Lê ev stranên çê dikin çima gelekî li ser min wek Îsa li ser min negiran çima ji ber ge hevalên min hene di mir alîkar in di vî warî de. Yanî ez sînaryo datînim, ez fikirê datînim, îxrac dikim. Wê hevalkê min alîkar bi mir di montajê de, heval alîkar bi mir di teswîrê di kêşanê, hevalkê min alîkar bi mir di cila de. Yanî hevalên min, dost û hevalên min êk ji hezkiriyê min alîkar in bi mir em hemû lo bi hev re em alîkar dikin, em alîkariyê dikin û dikaribin van strana xweşik derxin bi rengekî xweşik ji ji guhdar û temaşevanan in. Lê ji bo mesrefê mesref herî li ser min gava ez strankê çê dikim li ser min mesrefa wêna belkî 4% be ji ber gelek tişta destê xwe dikim. Yanî montaj be, çek bin, cil bin, ronahî be, dîkor be, cih be, cêkêşanê be. Gelek tişta destê xwe dikim. Ji ber wilo li ser min teklîfa wê tune ye. Lê gava ku normal insanek din raje klîpkê çêke belkî heta 1000 dolarî, 2000 dolar bikelife. Belê ev yek dide xuyanîkirin çiqasî di warê hunerê de ev mesela kompanî tune ye, tenê alîkarî ye, hevkarî ye, heval in yan ew hunermend heman ji xwe re karê xwe dike. Diyar e ku gelek qelsbûn di vî warê hunerê heye ji aliyê çêkirina stranan, kompaniyên ku karibin alîkariya van hunermendan bikin, van kesên nû derdikevin dengên wan xweş in, erşîvkirina van stranên filklorî yan dîlanên kurdî. Bi rastî niha tiştê ku tê kirin li Rojavayê Kurdistanê tiştekî ne hindik e û tiştekî giranbiha ye. Niha Hunergeha Welat karekî dike, karekî gelkî pîroz e û Hunergeha Welat karekî dike bi rastî ez nikarim bim wê astê, wê mistewê. Lê ez jî bi qasî qeweta xwe li gorî li gorî qeweta xwe li gorî çawa ji te re bêjim li gorî zanebûna xwe ez kar dikim. Niha Hunergeha Welat çêbûye. Vî karî dike û karekî pîroz dike bi rastî û karekî profesyonal dike. Lê ez bi hêvî me. Bi hêvî min demê pêş de di pêşerojê de bi dehan bi sedan dezgeh û sazî wek Hunergeha Welat çê bibin dikaribin alîkar bin û piştgirê hunermenda bin û li fliklor xwedî derkevin karibin strana kurdî xurtir bikin muzîka kurdî pêş xin. Baş e mamosta wê hinek vê jî bipirsin gelo bijartina hunermendê mezin helbet silavê me jê re Şefîq Bavê Re'd her di cihê xwe de yî ji ber bû çend stran ku nû dike. Mamoste ene wek me wek Îsa yan jî wek yanî karê ku ez dikim ji warê hunerê re. Belê. Min got destpêkê de ez ji strana kurdî xurfanî li Rojavayê Kurdistanê yanî di herêma Cizîrê de ez jê hez dikim. Belê. Ji ber wilo min xwest ez bigihêm kanî. Ew kaniya va strana îro ev kaniya va strana stranê kurdî ê ê dîlana kurdî xurfanî gelo kes heye ji bilî mamoste Şefîq Bavê Re'ed, Selîmê Temo û belkî tên ji me li ser tiliyên destekî kes tune. Ji ber wilo min xwest ez ji devê wî bigirim, ez belge bikim, ez biwesiqînim van stranê hanê bi dengê mamoste Şefîq Bavê Re'ed hîn nav me de yê Xwedê Teala emrê wî temenê wî hîn temenek dirêj bidê û sihetek baş bidê. Min xwest ez tişkî jê re çêkim. Yanî pirsa te jî ku hebana deh hunermend wek Şefîq Bavê Re'ed ew jî di temenê wî de, di emrê wî de, di mawelîdê wî de ev stran bi strana me ji her dihat çêkira. Belê ji ber Lê mixabin li Rojavayê Kurdistanê li herêma Cizîrê taybet ji mamoste Şefîq Bavê Re'ed pêv ew Selîmê Temo ê ku bi temen ê ku bi emr mane vî vî rengî Strên stranê ji wahid wa pêv tune ye. Belê. Baş e. Ji ber hinek bibêjin dibe ku hûn dibînin ev stran bi deng û hudûra wî û hebûna wî belkî navdartir dibe yan bêtir belav bibe. Baş e mamoste niha lêkolîna we ji bo nûjenkirina stranekê yan dîlaneke kurdî ji ber ev ne em bêjin strana yekem e ku hûn çêdikin ev çend stran çêbûnin Seydê, Neam Seydî, çawa dest pê dibe gelo? Me pirs baş fam nekir çilo çawa çêdibe? Ez ê dubare bikim. Belê lêkolîna we ji bo nûjenkirina berhemekê yan stranekê çawa dest pê dibe? Ev ne berhema yekem e. Ji ber vê yekê jî helbet wê gelek bijarte hebin li ba we. Stranên hin we derxistin in wek Neam Sîdî, Seydê, çend stranên din jî henin we belav kiriye di van her çar salan eger ez ne şaş bim. Kerem bikin. Rast e. Stran stranê Dîlana Kurdî min 21 stran Evê ku min hilbijartine, min bi dengê Şefîq Bavê Re'ed ev stran dengê wî tenê dengê xam yanî bê muzîk bibirine. Ji wa denga me sê heb çêkirine kirine klîb. Hersî jî me bela kirine. Ya dawî Zêrînê bû ya ku me bela kir. Ew rengê Şefîq Bavê Re'ed bû. Min xwest ez rengekî din ji dîlana kurdî bi dengê hunermendekî din ez bigirim. Ez geriyam lêkolîn kir min mamoste Selîmê Temo dît. Min nerî gi Selîmê Temo jî xurfaniya kurdî Selîmê Temo jî bi rengekî distrê taybet cudayî ji rengê mamoste Şefîq Bavê re hat. Ji ber wilo çûm cem. Çawa tê Îxtiyarkirin çawa tê hilbijartin karê ku ez dikim. Destpêkê ez strana guhdar dikim ji devê hunermend. Yanî ez dihêlim mamoste yek ji wan e hunermend ra ji tembûra xwe ji min re bistrê. Strana bistrê xurfanî. Ez strana dineqînim stranê ku ez dibînim ew stranana gelekî nehatine çêkirin, nehatine nûjenkirin. Ez dineqînim û li ser wî esasî ez muzîkê çêdikim û dengê wa dadixim. Lê meselen ana strana Neam Sîdî ev jî nuqtak bû te baş te yanî te anî holê ez dixwazim nuqtak çûçik ser biştexelim. Neam Sîdî belkî ne ne fleklorê kurdî stranê gelêrî hatî gotin li ser devê hunermenda li li dawet û dîlanê kurdî li seranserî herêma Cizîrê. Yanî tu çi kesekî. Niha bi temen yanî yekî zilamek bi çi mêr bi çi jin bi bi emr mezin di ser 60 salî 70 salî tu bê te ev stran guhdar kir bi erê berê li dawet û dîlanê kurdî li gundan hat gotin. Belê. Tamam. Min nerî ku kesî çênekiriye xerîb e yanî gelêrî şebî. Belê. Ji ber wilo min çêkirina ev CD. Ji xwe ew bû ku min çêkirina ev CD û bû trend heta du meh û nîva trend ma. Belê. Yanî me hişt yanî me wilo spotlight Belê. me hinek ronahî da ser mamoste Selîmê Temo jî ji ber ge Wî wî jî bi rengekî distira dîlana kurdî. Baş e mamoste ji xwe. Belê. Belê. Baş e ji xwe Neam Sîdî te anî ziman ku stranek gelêrî ye 2024 a ev berhem derketî ye zêrînê belkî belkî wekî klîba ku te anî ziman ku nehatî klîp kirin em bibêjin nebûye klîp lê wekî li ser zimanan gelekî hatî gotin Çi di aşahiya be, çi di daweta be. Yanî ev yek gelek kes wê bibêjin hûn nabînin ku gelekî hatî gotin. Eger ne bibû stran û klîp lê hatî gotin. Yanî mamoste stranên veşartî henên ku kêm kêm yan kêm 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 hatibin gotin tune bûn ji bilî zêrînê yan zêrînê taybetmendiyek wê li ba te heye. Em hemû nerînan dibêjin. Nav Xwedê ti taybetmendiya yanî ke wek stran taybetmendiya wê li cem min tune ye. Ji ber ku ez li nerîna li stranê kurdî dinerim a Qurfanî tev di li cem wek hev in. Lê min nerî gozerînê kêm kêm hatiye hatiye çêkirin û jengkirin. Ji ber wilo min xwest ez zêrînê nih bikim. Yana ti yanî tiştekî yanî musbeq li cem min tune bû ku ez zêrînê çêkim yan tiştekî ez dehfandim ku ez zêrînê çêkim. Qet. Nerî got ew a kêm yanî giş hatine stranê kurdî xurfanî dîlana kurdî li Rojava 99% ew stranana di hemî dawetan de di hemî şahiyan de di hemî dîlanan de tê gotin hemî hunermend dibêjin heta hunermendên ha ê nifşên ha cîlên ha jî wa stranan dibêjin lê stran Min nedîtî hatî çêkirin, nehat nebûyî klîp, nebûyî yanî muzîk ne jêr nehatî çêkirin ji ber wilo min xwest ez çêkim bes. Li gor nerîna te ji bilî vê meselê mamoste li aliyekî din nayê xwestin ew stranên ku nehatinin gotin stranên xweş henin dibe ku gelek Nehatî stran kirin, nebûyî stran, nebûyî klîp, dibe ku di şahiyan cî nehatî gotin ji ber lêkolîn jêr nehatî çêkirin. Ew ew stranên han nayê xwestin ku kar ji bo wan jî bê kirin. Niha ez wek kesayet yanî Ji ber ku ez ji vî ez ji vî rengî hez dikim ji Ez bi giştî dibêjim mamoste, ez wek nerîna nerîna te wek giştî dibêjim di warê hunerê de û derxistina berheman de. Belê. Min pirsa te fêm kir. Aniha ez wek kesayet ji ber ku ez ji vî ji vî Belê. Lê xwest ez nas bikim çend hunermend hene yek vî rengî distrên. Belê. Sirê, Tê min karîbû bi qasî qeweta xwe min belge kir min muwesiq mamoste Şefîq Badê Re'd, mamoste Selîmê Temo. Wekî din bigor. Min xwest ez lêkolînek di çêkim ez ji hunerê bi deng bi dengê nivîskarê Yê ku berevaniyê di ber zimanê kurdî û dîrok û çanda kurdî dike mamoste Salihê Heydo. Me mamoste Salihê Heydo jî anî û ez pê rûniştim û min xwest ez strana bi dengê wî jî tomar bikim û min tomar kirin tenê bi deng û tembûr. Min nûjen nekirî, min nekirî ji ber ku wî nexwest ev tiştaya yanî. Ku ez yanî naxwazim klîba çêbikim, min jê hez nakim bi rastî. Lê min gelek stran jî bi dengê wî sicilandin, min qeyd kirine ew tembûra xwe. Lê nayê xwestin na tê xwestin. Îro di roja îro de li ser erkê çi hikûmet, çi rêvebirî, çi partî, çi dezgehên hunerî, çandî tê xwestin ji Kurdan tevan ku berevaniyê di ber çanda Kurdî bikin, muzîka Kurdî. Kurdî lêkolîn gelek hunermend hene ez wan nas nakim tu wan nas nak. Belê. Li Herêma Kurdistanê bi li çiya, li deverê dûr hene. Gelek gelek. Dengê te qut dibû. Ber kirine, hefiz kirine. Divê ku meriv xwe meriv xwe bigihîn wan, meriv karibe û ew arşîvê ku ji ber kirine, hefiz kirine, meriv karibe. Belê. Hîfazê li ser bike, meriv karibe biparêze. Nexasim mamostê me yî mezin ji xwe kaniya filklorê mamoste Salihê Heydo gelek jêderek ji jêderên stranên filkloriyên Kurdî silavê me jêr baş mamoste banga te ji bo her kesê ku strana filklor nûjen dike û careke din diweşîne tu çi dixwazî ji wan re bibêjî kerem bike. Dixwazim nameyekê bigihînim yanî ez wek Îsa ez wek xwe dibêjim ez gava ez stranekê çê dikim 100% yanî bi şekil mueked tekez dikim ku awaz gotin yê filklor neyên guhertin bi çi rengî bî yanî çê nabe awaz û gotin bên guhertin lehn û kelîmat çê nabe bên guhertin. Lê çi divê? Divê mirov meta filiklor bigire. Divê mirov bi qudsiyet ereb dibêjin mirov bi hurmet mirov li pêş filiklorê xwe bisekine. Mirov guhertinê çênabe têxê. Lê çi? Dikare nûjen bike li ضمن الحدود yani sînorna deyne ji nûjenkirina xwe re git wê stranê ji qalbê wî dernexe. Reseniya wê winda neke. Stran A resenî neyê neyê ji bîr kirin ji xwe di destpêkê de awaz û gotin gava gi neyên guhertin te hîfaz li ser 80% te kir ji stranê îca ki tu bê îca tu meselen dikare saksafonê dikare klarînetê têxe strana kurdî de a filktor tê xera bike yanî gelek hene amor alatê muzîkî çê nabe bên bikaranîn di strana kurdî de. Tiştên hene şaş in merov merov bi hurmet nêzîk bibe merov xera neke zêde. Li gor ez dibînim li gor yanî li gor zanebûna min ez dibêjim tiştê ku min tê dikar kirî heta niha ez dibêjim tişkî ji dervî rê tiştekî şaş tiştekî nexweş min nexistî wa stran îcar her însanek û nerînek wî heye. Belê belê mamoste ji xwe mebesta bersivê jî rastî ku gerek bi reseniya stranê nexasim çîroka stranê ew guherîn di di hevokan tune bi di çîroka stranê tune bi îqaa wê resen yan awaza wê resen eger derbaskirina amûrên nû jî hebe nexeme lê ya giring reseniya stranê baş e di dawiyê tu bixwazî tişkî bêjî mamoste Îsa yan xalek min nepirsî kerem bike. Tu spas dikim bûyer spas dikim we te ji bo vê derfeta hanê we da me. Çawa ji te bêjim tu çi stran heta ku ew stran strana heta di mala te de be heta di laptopê te de be telefona te de be strana te ye. Belê. Ya ew stran hat û derket û bela bû bû milkê milet. Helbet. Ji mafê milet ji heqê milet te rexne bike piştgiriya te bike. Piştî ev kar hatî û derketiye gelek kes hene jê hez kirin 99% jê hez kirin û kes hene jî rexne dikin û rexne jî ser sera û ser çava. Belê. Lê tiştek heye. Yanî mero rexne bike bi rengekî xweş, mero rexnekî avaker yanî neqed bena mero rexne bike. Ne mero karibe hevdû reş bike bi rastî. Ev ev nuqta nuqta dua dixwazim bînim ziman. Di berî du rojan jî sê rojan jî Dilbixwîn jî li ser Rûdaw got ku dezgeha warê hunerê tê naskirin warê hunerê û li hatî û ku tê naskirin gi şerîka ke gi sazî ke na na warê hunerê qenalek YouTubeê tenê bi navê kirî warê hunerê û ez tenê li ser kar dikim yanî tiştekî din tune ye. Belê gelek ez we spas dikim ji bo vê derfetê gelek. Gelek spas ji bo te hunermendê hêja û prodûser Şefî Şefîq Bavêrad Mamoste Îsa Ferhan spas ji bo beşdariya te di bernameyê de û her dem hûn serkeftî bin û cardê pîroz bi berhema wê ya nû.